Niha ji bona kêm rewşa herî dawî ya taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê nas bikin em ê herin cem mêvanê xwe Ehmed Bîrhat endamê Meclisa Taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê li gel me hazir e. Birêz Ehmed dema te xweş be em dixwazin di me serwextî rewşa herî dawî ya taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê bike gelo niha di van kêliyan de li wir çi çêdibe? Silav û rêz. Bi rastî ev du roj in e şer nehatiye sekinandin êrîşên berfireh ê ku çeteyên di bin navê Wezareta Daxilî yê Sûriyê êrîşên berfireh vê carê yanî meztir bû. Drown tê de hatin bikaranîn. Berî vê bi du roja jî tim drown li ser taxê digeriyan. Li gor wê jî çend cara întîharî wek hedef girtin. Li ser wê se jî şer pir berfireh bû. Di êrîşên derdorê her du taxan bi awayekî pir berfireh û bi şeklekî eşwaî ku hêşt metirsiyekî di nav gel de çêbibe. Lê ema di demekî pir kurt de gel xwe niva birêxistin kir û gor wê jî bi tewcîhatê ku li taxê, rêvebirê taxê hatî dayîn ku her kes di malê xwe de be, li gor wê jî hêza ewlekariya hundirîn rola xwe bilêze, rola parastinê, rola bersivdayînê wek heqekî meşrû. Lê ema hêzên ku êrîş dikin xeta telefonê, înternetê pir caran zeîf dikin yan jî xwe dikin, carina jî tê. Yanî tim dixwazin wek şerekî psîkolojî tesîrê xwe bi vê Rewşê niha dike û niha jî belkî hûn deng jî dibîsin ew êrîşên eşwaî vê ku ey tiştekî exlaqî tî de hebe heta niha li ser taxê tê kirin. Belê. Birêz Ehmed wekî din em dixwazin rewşa kesên birîndar nas bikin. Ji xwe herî dawî dibêje ji ber topbaran û êrîşên dijwar yên vê hikûmetê li ser Taxê bi taybetî nexweşxaneya Şehîd Osman ji xizmetê derketiye. Bêguman ev pênc meh jî di bin dorpêçeke asê de ye. Rewşa tenduristiyê li wir gelekî xerab e. Rewşa tenduristiyê nexweşxana kesên birîndar bi çi rengiyê kerem bik? Bi rastî birîndar û gor hejmarên dawiyê me li çapemeniya me li vir girtî yanî 44 birîndar in e, şeş şehîd in e. Û ekîl derin dijî negihiştine destê me lê ema hejmara gor we jî di nûçeya xwe lezgîn de wek doktor jî pênase kirî 44 birîndar di nav de zarok û û xitiyar û gelên sivîl in yanî û di dijî li hêzên ewlekariya hundir ne û di bersivdayîna ew êrîşên ku wana li ser cihên û çeperên ku bersivê wa şervanine bersivê êrîşên didan. Lê ema rewş rewşekî ev du sê meh hene di hîsarekî pir berfireh yanî ev êrîşina di rastiyê wê de nehatine sekinandin. Şêwazên wê, rengên wê tên guhertin. Ji êrîşên mubaşir tê hîsarekî dûrpêçikirî berfireh. Di 22 mehê û vir de jî hinekî asta êrîşê zêde bûn û va di rojna de jî qet nehatiye sekinandin. Car bi car her pênc, şeş, heft saet hinekî disekine, carek din êrîş tê kirin. Hêza Ewlekariya Hundirîn jî bersivê tê xwestin didin van êrîşan û li gor wê jî gel destekê dide ku bi telîmata li vir tê dayîn di Hêza Ewlekariya Hundir û Meclisa Giştî yê ku her du taxan li gor wê jî gel tecrîba xwe û 14 salan jiyan kirî li gor wê xwe birêxistin dike û li gor wê jî kar û xebatê xwe dimeşîne ku heta ku îrada xwe biparêze û êrîşên wan jî bi vê îradeyê bişkînin. Birêz Ehmed win weke meclis ti têkiliya we yan jî hewldanê we ji bona kê win xwe bigihînin wan win agirbestekê pêk bînin li taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê hewldanê we henin yan ji aliyê we yan ji aliyê wan a? Niha gotin tên kirin li hema di rastiyê wê de jî em her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiye girêdayî Helebê ne lê em hewna me cuda dibînin em xwe cuda nabînin. Bi rastî ev êrîşên dûrpêşkirina li her du taxan dewlet li hember dewletê dike, ne dewlet li hember gelê xwe dike. Lewma em ê bibînin li Sûriye tu dewlet tune, çetetî hatî pêş. Ev çetetiya jî dandistandinî wa hinekî zehmet e. Lê hewldan hene, car bi car hewldan dibin, di ser ragihandinê de gotin tên kirin lê tiştî wê û. Tespît tune ye. Lê em ê tim hewl bidin ku rêya aştî bigirin û li gor hevpeymana dehê Azarê yek ê ku û komîteyê ku li wê derketî yekê Nîsanê vegerandina wê hewê bêrê pirsgirêk werin çareserkirin. Belê. Em jî hêvî dikin ku were çareserkirin. Berî ez xatirê xwe ji te bixwazim banga te weke endamekî Meclisa Taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê yan jî weke şêniyekî her du taxan tu çi dibêje di dawiyê de? Ê rastiyê ku em perçak in ji Helebê, Heleb perçak li Sûriyê ye, em Kurd in Sûrî ne, li vir jiyana xwe derbas dikin. Her du tax Sûriyekî biçûk e. Rêz li wê were girtin, her yek bi pêkhatiyê heyî li gor xwe xwe îfade bike. Bangawaziya herî rast ê ku di vê demê de Kurd yekgirtî bin, Sûrî yekgirtî bin, Kurdistanî yekgirtî bin, mewqifekî pir cedî gerek e ji hêzên hundir û derve Ê ku munezematê însanî ku ku bi navê însaniyetê diaxivin, niha ev tiştî divê berçav bigirin û dîmenên wê û hevalên me rojnamevan di vir xew nakin ku gi tişta tewsîq dikin û belav dikin. Yanî bûye meşhedekî ku dinya gî dibîne. Lewma mesûliyeteke însanî ye, exlaqî ye. û şorişgerî ye bi eynil wext. Yanî tehewulekî di demekî pir ne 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 dirê de jî ê were kirin. Ev rêxistinê ku 14 sal in li vir xwe girtî helbete wê alternatîfê xwe hebin. Alternatîfê wê jî li gor rojevê ku di çend saetê pêşê me de wê bêre bikin. Belê, Birêz Ehmed pirsa herî dawî ez te bikim. Herî dawî çekên giran weke tankê hatibû bicih anîn 23 gelek çekên giran yên hikûmetê li dora taxê hatibû bicih anîn. Li gorî win dişopînin yan jî li gorî win di her du taxan de ne û êrîş li ser we têne kirin. Çekê ku herî tên bikaranîn yên giran ê vê hikûmetê çi ne? Ê ku te gotine yanî mitfeîye drown drown zîde vê care pir hat bikaranîn û eşwayî lê dixin. Dibabe vê care ket dewrê bi hêjmarekî pir yanî reqem dibîn şêst heftî dibabe jî dûr dûr Şêx Mesûd Eşrefîye topîye û gûr wê jî davên. Lê hema hêza Ewlekariya hundir û û gelê vê taqê ku berxwedanê dike, xwe birêxistin dike, li gor wê jî bersîv dide. Di demekî pir ne dirêj de jî ev êrîşên wa ê binkefe ji ber ku ev êrîşina li zeîftiya wan tê. Ne ji hêzbûna wan tê. Belê. Gelekî spas. Hev ku di siyasetê de şûnda derin, hev ku ku rojeva hikûmeta Şamê bi Îsraîl re nizîk dibin, dest li Cûlan û Xinêt re tê berdan, êrîşekî vir dikin. Her ku Tirkiye, rêvebirekî Tirkiye bi rêvebiriya demkî ya Şamê re rû dine, ev êrîşina tê kirin. Ew qasa giringiya her du taxên Şêx Mexsûd di pêşeroja Helebê û Sûriyeyê de ew qasa girîng e û li gor wê jî em nizîkî dibin. Mayînda me li her du taxan wê bibe esasekî ku Heleb û Şam û tevayî Sûriye bi hev gîne û li gor wê jî em gor Sûriyekî wek hev demokrasî bi hev re jiyan bikin. Em di wê heviyê de ne. Belê. Endamê Meclisa Taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê Ehmed Bîrhat em spasiya te dikin. Haş xwe hebin. Gelekî spas. Bi rastî derketina we bi xwe berxwedanek e. Spas, spas.